Endam û rêveberên jin ên komînên bajarê Qamişlo anîn ziman ku ew di komînê de gelekî bi hezkirin û ruhê hevaltiyê kar dikin û gotin, Eger her tişt têk biçe komîn dê bimînin ji ber ku komîn bingeha civakê ya rêxistinî ne. Em ji teqrîben bê 2011 çê em ji 2015 em tê de bûn. Em gelekî mutefeqî bi hevdû re bûn. Xwedê çi çê dibûn em heme em alîkariya hevdû dikir û me çê dikir misade hevdû dikir mişkilek cem kê çê dibû me mişkilê wana hel dikir û em gelekî em giş me hij hevdû dikir û umûrê harê yanî çi ji wan lazim dibûn jî Yanî alî wa dikirin ku ka çi mişkil ha. Ji ber ku civaka komînal li ser riya civaka destpêkê de, civaka xwezayî, tebîî ku jiyan dikirin, ji ber wê najikê ev qas sewate me da komîna. Rêber Apo gotiye hege komîn tune be wê civak jî tune be. Ji ber wêna di riya komînê re civak kombûnê çêdike. Me dît yanî bi saya va komînê me yê gihatin avekirin. Ev qise miletê me, gelê me berê xwe da komîna, pirsgirêkê xwe di komîna de dihat çareserkirin, hemî êşê xwe, hemî rexnê xwe, hemî tiştê xwe di komînê de çareser dikin. Helbetê di wê komînê de hebûn êgo Li wa guhdar em kar û xebatê wê nadikin, li va bi komînê me yanî heya heya komînê me hebin. Em em îtîrafê pê bikin wê dinya û alem jî kê sîstema va komîna li Ewropa aneka pêk tê. Sîstema komîna bê çawa em bi rê ve dibin Rojavayê Kurdistan ana Ewropa belkî riba Ewropa jî kê vayê dest pê kiriye. Yanî ev sîstema helbetê rast e. Hetanî ku Ewropa îtîrafê pê. Komîn karekî pîroz e. Serokatî gotî ge ez derkevim ji zindana xwe ez ê harim di komînekê ciyan bikim. Em di komîna çawa dikin? Em di komîna dê em komîtê xwe ava dikin. Komîtê parastinê hene, komîsê silhê hene, komîtê aborî hene. Em li hev kom dibin û em di wir de ji xwe pirsgirêkê jina hel dikin. Komîtê yanî aboriya jina em xurt dikin. Em hem jina a parastinê, parastina civaka xwe dikin, parastina komîna xwe dikin, parastina xwe wek ji tiştî ye. Heta em kitêba xwe her pêncşem carekî di komînê cî didin xuyanîkirin ke kitêba a manifesto a cizê 50 ji xwe em didin jina saet û nîvekî di komînê de. Xwe derê 10 jin, 15 jin kom dibin, em di wê kitêbê jî wek siyasî jî em meciyê xwe bi xurt dikin di hundirê komîna xwe de.